Bavê min ê hêja bi fikrê xwe û dilê xwe ez amade me da ku gotina te ez binivîsim. Ez hatime hî xwedan nameyekê ji ba te ji xwe re bistînim ji bo heyata xwe, jiyana xwe li ser wê ava bikim. Ez bi hewceyî te me, bi hewceyî gotina te me hî xwedan. Bi rihê xwe yê pîroz gotina xwe têke dilê min de, têke fikrê min de. Bi navê Xudan Îsa Mesîh. Amîn. Di vî wextê hanê de û berî vî wextê jî senem hene, pût, bi kurdî jê re dibêjin pût. Senem. Di fikra mirov de senem ew kevir in, ev timsal in. Bes kitêba pîroz ji me re tiştekî din da xuyakirin. Îro nameya Xwedê ji me re dibêje dibê çi an kî dilê te hukum dike. Mumkin e tiştek dilê te hukum dike, mumkin e mirovek dilê te hukum dike, mumkin e Xweda bi xwe ew e yê ku dilê te hukum dike. Ew senemê veşartî di hindirê însan de, di dilê însan de. Ew senemê ku nayên dîtin, ew senemê ê ku ne ji kevir in. Ew senem ê ku însan dilê te hukum dike. Îro bi rastî kî li dilê te hukum dike? Çi dilê te hukum dike? Ez naxwazim pirs kim û ez bêjim ma baweriya te bi Xwedê tê lê na, lê ez dixwazim vê pirsê bidime te. Ez vê pirsê îro ji te bikim. Kî ye an çi ye ew tiştê ê ku hege tu bixisirê ji dest te herê, tu pê dihesê ino heyata te xerab bû, demirî. Mirovek ji heyata te derket an jî tiştek ji dest te çû, tê bêjê heyata min xelas, qediya. Heyata min xerab bû. Tu vê pirsa hanê ji xwe bike û bera bersiva wê di dilê te de bê, ji xwe re bihêle. Ji ber ku ew tiştê ê ku dilê te hukum dike, helbet ew tiştê hanê ew e ê ku Tu pir tê pê difikirî. Ew tiştê ê ku tu pir pê meşgûl î. Ew tiştê ê ku pir ji wextê te distînî. Bala xwe bide gotina Xwedê, di Încîla me te de çi dibêje? Çimkî xezîneya te li ku derê bê, dilê te jî wê li wê derê bê. Xezîneya te yanî xezna te an jî kinzê te, ew tiştê gelekî buha yê te li ku derê bê, helbet dilê te jî li wê derê bê. Dilê te bi wî tiştî ve, bi wî kesî ve, bi wê dera hanê ve girêdayî ye. Di pirtûka Hezeqiyal de jî besa beşa 14 û ayeta sisiya dibêje, Ya kurê Adem! Bê ya kurê Adem, van mirovan pûtên xwe çi kirin jê? Di dilê xwe de daçikandin. Wed'u asnamahum fî qulûbihim. Senemê xwe rakirin û kirin dilê xwe de. Hiştin ku senemê wan hikûmdariya dilê wan bike, jiyana wan bike. Van mirova pûtên xwe di dilê xwe de daçikandin. Wek ku destpêkê min got, em difikirin senem ew kevirê yê ku ew senemê em darî çavê xwe dibînin. Senem ji kevir hatiye çêkirin. Em wilo difikirin. Lê Kitêba Pîroz tiştekî din ji me re dibêje. Dibêje mumkin e ew senem Di hundirê dilê te de be. Senem ew ê ê ku te îbadetê jê re dike, ê ku hukum dilê te hukum dike, di hundirê dilê te de be, ne li derve ye. Ne li ciyekî ye. Ne ciyeke te heriyê de, li eno senemekî te li wê dirê heye. Mumkin e ew senem di dilê te de be, dûr neçe. Di xwe nezî vire, di hundirê dilê te de be. Kitêba Pîroz ji me re vê dibêje. Çima mumkin e di dilê te de be? Le'no dil ne mumkin e vala bimîne. An yê Xwedê hikûm li dilê te bike, an jî tiştek an mirovek heger şûna Xwedê standibê di dilê te de nexwe ew e yê ku dilê te hikûm dike. Di pirtûka Hezeqiyal de ayetê ku em xwendin, Xweda dixwaze ji me re bêje, Xweda ne behsa wan senemê ê li derve dike. Xweda behsa senemê ê di hundirê dil de dike. Ew senemê ê ku di hundirê dilê te de veşartî ne, yê ku kesek nabîne. Tu tu pê zanê, bes tu îtîraf nakê û ev senemek e. Tu îtîraf nakê ew e yê ku dilê te hukm dike. Lê ew senem ne li derve ye, di hundirê dilê te de ye. Yanî tiştek heye an jî mirovek heye, ew tiştê hene û ew mirovê hene ji te re bûne çavkaniya çavkaniya ewlehiyê, masdar-ul eman. Ji te re bûne çi? Ji te re bûne nasnama. Ji te re bûye hewiya te. Ji bedêla ku tu bawermend î, nasnameya te ji Xwedê ve tu distînî, bûye çi? Bûye kesek an mirovek an ciyek. Ev tiştê hanê mumkin e bûye ew kesê ê ku tu qîmetê xwe jê distînî, ew tiştê ku tu qîmetê xwe ji wir distînî, ne ji Xwedê. Ev tiştê hanê bûne hêviya te, hêviya te bi wa ve girêdayî ye, recaek. Ne Xwedê çavkaniya ewlehiya te ye, ne Xwedê nasnameya te ye, ne Xwedê qîmet qîmet didê te. Hêviya te ne ji ba Xwedê tê û ne bi Xwedê ve girêdayî ye. Bûyî mirovê ve, bûyî tiştê hanê ve. Le'no ew mirov an ew tiştê hanê heger ji dest te çûn, heyata te qediya, xera bû. Heyata te nema. Me gelek cara ev gotina hanê bîstiya, Ma îcar piştî te ji bo çi ez ê bijîm? Heyata min ji bo çi ye piştî te? Çiqas cara ev gotin bîstiya. Kesek mir, ma ji bo te, ma piştî te ez ê çi heyatê derbas bikim? Çiqas car ev gotina hanê me bihîstiye. Rast e ew ê çû ezîz e li ber dilê me. Lê gerek em zanîbin me îbadeta wî dikir an jî mirovek bû Xwedê kire dilê me de, Xwedê kire jiyana me de, hezkirina wî kire dilê me de, kesekî gelekî hêja bû di jiyana me de û çû. Hêviya min bi Xwedê ve girêdayê lê bûyî ve. Qîmetê min ji wî bû lê ji Xwedê ye. Nasnameya min hewiya min ji wî bû lê ji Xwedê ye. Ev tiştê hanê gereke em bersîva wan ji xwe re bidin û bersîva wan cewaba wan gereke gelekî diyar bê, wadih bê ji bo me. Tiştê ê gelekî xeter di vê meselê de ew e eno mirov, însan, mumkin e di dêrê de xebatê dike, dua dike, ternîma dibêjî lê di eynî wext de Tiştekî din heye li ser textê dilê wî rûniştiye. Xebatê dike dêrê de, dua dike, ternîma dibêje. Mumkin e wexta ku li wexta dua dike digirî, wexta ternîma dibêje digirî. Destpêka baweriya me de xortek bi me re dêrê de hebû. Ev xortê yanî her ku me dest bi ternîma dikir, me dest bi dua dikir, digirî wek zarokan. Pir digiriya. Ez û dostê xwe me me teva lê dinerî me digoya kengî em ê bibînin baweriya vî mirovî. Ya çi dilê wî pak e, ya çi bawerî li ba vî heye. Me bi hev re baweriya xwe dizanî. Siya evê hanê çi qas Xwedê jê hez dike, ya çi çi îman di dilê wî de ye. Piştî teqrîban şeş heft mehan me jê pirs kir, Yaxî te dilê me êşand. Aniha tu ji bo çi digirî? Ez ji me re bêje, tu tu çi dibînî? Tu meriya ketekî dibînî? Yaxî Xwedê bi te re tiştane çi çê dibe? Çima tu digirî? Got ez digirîm leeno ez însanekî pir xerab im. Tê bîra min çiqas car min li dayika xwe dixist. Tê bîra min min çiqas zulmîtî li dayika xwe dikir. Ca me got tê de yanî aniha tu digirî ya ne ji ber Cibraîl tê pêşiya te meselen, em bêjin melaîketek tê pêşiya çavê te, Xwedê bi te re dide û na. Her carê wilo tê bîra min çiqasî ez însanekî xerab im, min çiqas zilmîtî li dayika xwe dikir. Mumkin e ew mirovê hanê bala xwe bikê de ev guneha hanê bûye wek selamekî di dilê vî însanî de nahêlê wextê ternîme, wextê Wextê perestinê ew wextê Xwedê ye. Ne wextê te herê fikrê xwe bidê tiştekî din. Ev ê hanê, ew êşeka wî ji wî re bûye selamik. Di wextê ku gerek bi Xwedê re bidê wistînê, êşeka wî li ber çavê wî ye. Îcar mumkin e mirov xebatê dêrê de dike, dua dike, terîma dibêje lê tiştekî din an jî mirovekî din li ser textê dilê wî rûniştiye. Mirovekî timî digot, Xwedê reqem yek e di jiyana min de. Kesek berî wî tune ye. Çi çêbibe ez ewlehiya xwe ji Xwedê qut nakim. Yanî ez emana xwe ji Xwedê qut nakim. Xwedê ewlehiya min e. Piştî demekê ev kesê hanê şixulê wî sekinî û perê wî kêm bûn. Aqil ser wî çû û kete rewşeke gelekî xerab de. Ev kesê hanê me çi jê fehm kir? Me fehm kir ino ne Xwedê çavkaniya ewlehiya wî bû, lê pere ew mesdera emana wî bû. Pere di şûna Xwedê de li di dilê wî de rûniştî bû. Li ser textê dilê wî rûniştîbû, ne Xwedê. Wexta ku karê wî çû, wexta pere ji dest wî re çûn, me dît ew senemê veşartiyê di dilê wî de hat xuyakirin. Îcar ne her kes wexta ku tu bibînê tiştekî bi Xwedê re dikê an jî tiştekî ji mirovekê mirovan re dikê, ne her mirovekî tu bibînê rindiya dikê ev însanê hanê senem di heyata wî de nîne. Tu bi xwe ji xwe pirs ke, bi xwe bifikire, çi ye ew senemê ê ku li ser textê dilê te rûniştiye? Xwedê ê yekem e, ê ewil e di heyata min de. Piştî ku karê xwe xisirî, pere ji dest wî çûn, ew senemê veşartî di heyata wî de, di dilê wî de hat xuyakirin. Çawa em ê karîbin nas bikin ew senemê di dil de çi ne? An jî çawa em ê karîbin wan nas bikin? Çi rê hene? Sê rê hene. Bi navgîniya em karin zanîbin ew senemê veşartî, ew senemê ê di şûna Xwedê de li ser textê dilê însan dirûnin, bi sê riya em karin nas bikin. A yekê, çi ye ew tiştê ê gelekî fikrê te pê meşgûl e? Tu pir pê difikirî. Wext 24 saet di rojê de tu çend saeta bi wî tiştî an bi wî mirovî tu difikirî. Ew tiştê ê tu gelekî pê difikirî mumkin e ew e ê li ser textê dilê te rûniştî ew e yê dilê te hukum dikî. A di diyan jî çi tişt an jî kîja mirov ê ku tu ditirsî tu wî bixisirî. Tiştek heye, mirovek heye, xwe bifikire, gelo tiştek heye an mirovek heye di dilê min de, di heyata min de ez ditirsim wî bixisirim? Ev tiştê hanê ê ku tu ditirsî ji heyata te winda bibe, mumkin e ew e yê ku hukimdariyê li dilê te dike. Wek çi? Wek pera, wek têkeliyekî, eleqetekê, wek sûretê te li ber xelkê. Mirov çawa te dibînin? Timî tu dixwazî tu bi sûretekî paqij milet te bibînin. Lê bi rastî tu ne wilo yî. Di malê de tu ne wilo yî. Di ne li ber çavê milet tu ne wilo yî. Timî tu dixwazî xwe bi sûretekî pak bidê ber milet. An jî milet tiştekî pak li ser te bêjin, tiştekî rind li ser te bêjin. Ê sisiya, çi ye ew tiştê ê ku qîmetê didê te? Kî ye ew mirovê ê qîmetê dikir û tu qîmetê xwe ji tiştan û ji mirovan distînî an jî tu ji Xwedê distînî? Tu qîmetê xwe ji serkeftina xwe distînî, necaha xwe, an jî tu qîmetê ji xebata xwe distînî, an jî tu qîmetê xwe ji dengkirinê mirova li ser te çi dibêjin, tu qîmetê xwe ji wir distînî an qîmetê te ji Xwedê tê? Ji ku derê qîmetê te tê? Bi van her siya tu dikarê zanî ku wexta tu ji xwe pirs kê. Navbera xwe û nefsa xwe de wexta ku tu bi rastî tu ji xwe pirs kê û te bi ceddî cewaba xwe bidê, gelo ev tiştê hene hene di heyata te de an na? Kesekî xebatkar çi got? Got dilê mirov, dilê mirov kargeha berdewamî ye ya ku senema çêdike. Qelb el-insan huwa el-masna' el-daim li sun'a el-asnam. Qelb el-insan, dilê mirov, huwa el-masna' el-daim li sun'a el-asnam. Çi yanî? Yanî dilê mirov her tim amade ye, hazir e, cahiz e ku ji kesekî an ji tiştekî senemekî çêbike. Xwedê rakê wî têkê şûna wî de, wî tiştê têkê şûna wî de. Dilê însan her tim amade ye ji bo vî tiştê here. Ji ber vê ya dibêjê dilê mirov kargeha berdewam e ji bo çêkirina seneman. Ev kesê hanê ê ku tesîqeta xwe bi wî ve girêdaye. Gelo hêja ye te wî kiriye şûna Xwedê de û tesîqeta xwe bi wî ve girêdaye? Tiştê gelekî pirsgirêka herî mezin di senemê ê veşartî de an senemê di dil de, senem ne her tim bi rengekî xerab tên. Senem ne her tim bi bi xerabî tên naskirin. Senem pir cara tên naskirin bi çi an jî tên xuyakirin bi çi, bi çi rengî têne ba me? Xebateke an jî serkeftineke an jî malbat an jî bi çi rengî tê, tê bi rengê têkiliyeke evînî, elaqa atîfî. Mumkin e ev bi xwe jî senem bê. Û gelek wilo hene. Yanî em karin bijmêrin di nav me kurdan de Mem û Zînê ji hev re ne senem bûn. Ferhad û Şêrîn, Xecê û Siyam çiqas hene. Ez nizanim hûn wan rast dikin yan na. Helbet hûn wan rast dikin. Şêx Reşîd wan rast dike. Cem e. Tabii cem e. Mumkin e ev tiştê hanê, ev tiştê hanê an jî senem bi vî rengê hanê mumkin e tên dikevin dilê me de. Tey çawa em ê karîbin xwe ji wan azad bikin, xwe ji van senema azad bikin, bi çi rengî, bi çi awayî, bi çi terîqî em karin? Ya yekê el îtîraf, em îtîraf bikin. Senemê di dilê me de, senemê di jiyana me de em tebrîrekê jêr dernexînin. Lê em wî kişf bikin ji xwe re. Em kişf bikin li ber Xwedê, ya Xwedan ev, ez pir pê ve girêdayî me, ev tiştê hanê, ez pir pê ve girêdayî me, tu tiştekî bike û alîkariyan bike jê xelas bibim. Tebrîrê jêr dernexîne, yanî fetwekê jêr dernexîne. Na evê hanê ji ber ku na ev senem e. Û têne ber destê Xwedê, têke nav destê Xwedê de û dua bike ku tu jê xelas bibî. Û tu bi xwe gava ewil ji te tê xwestin. Da ku tu wî senemî ji heyata xwe derxînî. A di duyan jî, wexta ku em Xwedê vegerînin sentera dilê xwe, i'adetullah li merkez heyatena. Merkeza dilê me, merkeza heyata me ne tenê bi gotinê, lê bi wê baweriya emelî, bi wê baweriya tê xuyakirin, ne tenê bi gotinê, tu Xwedê vegerînî, tu bihêlê ku li ser textê dilê te rûnî, ew şûna wî ye. A sisiyan jî, ro bi ro tu xwe teslîmî Xwedê bikî. Her roj ji xwe pirs ke, Gelo me heya anha Xwedê li ser textê dilê min rûniştiye an na? Her roj ji xwe pirs ke. Dawiya roja xwe de çavê xwe bigire û xwe bifikire. Gelo îro Xwedê ew li ser textê dilê min rûniştî bû, yanî li ser erşê dilê min rûniştî bû û wî emir dikir û min dikir, me gotina wî bi cî tanî. Û bi vî rengî min roja xwe derbas kir an jî min bi keyfa xwe derbas kir. An jî bi keyfa wî senemê dilê min hukum dikî. Min bi çi rengî, bi çi awayî roja xwe derbas kir? Aniha ji xwe pirs kir. Bi rastî ji xwe pirs ke vê pirsa hanê navbera xwe û nefsa te de çi ye ew tişt? Kî ye ew mirovê ku hukimdariya dilê te dike, bi rastî dilê te hukim dike? Çi ye ew tiştê hanê ê ku dema tu dikevê tengayiyekê de tu direvê ba wî bêtir ji Xwedê? Êşekek çêbû. Xemgîniyek çêbû, muşkilak çêbû. Ti derevê ba wî tiştî, ba wî kesî an wî ciyê hanê. Bêtir ji Xwedê. Xwedê dihêlê. Ti derevê ba wî senemê xwe. Mumkin e ji bîr neke, me got mumkin e di dilê te de bê. Kî ye an çi ye ew tiştê hanê? Xwedê ne parçekî ji dilê te dixwaze. Xwedê dilê te bi temamî dixwaze. Dibê lawê min dilê xwe bide min. Nabê lawê min parçekî ji dilê xwe bide min. Dibê dilê xwe bi temamî dilê xwe bide min. Ji ber ku ew tişt an ew mirovê hanê ê ku şûna Xwedê di dilê te de, di jiyana te de bistînê, ew ê hukimdariyê te bike û wê te bişkînê. Lê Xwedê dema ku ew li ser textê dilê te rûniştî bê, ew ê jiyanê bide te. Mesîh dibêje lê ez hatim da ku jiyanê bidim wan û tevahiya jiyanê yanî jiyana berfireh ez bidim wan. Îcar tu ji xwe re tu ji xwe re navbera Xwedê û navbera wan tişta an wan mirova te ixtiyar bike. Tu dixwazî yê ku hikûmdariyê te bike û te bişkînê an jî tu dixwazî ew yê ê ku jiyanê bidê te, ew yê ku aştiyê bidê te, ew yê ku yê azadiyê bidê te, ew yê ku qelenê gunehê te dane. Tu kî dixwazî? Tu ji xwe re lê pirsa hanê ji nefsa xwe bike. Her tim Xweda dixwazê jiyanê bi te bê. Her tim Xweda dixwazê yê herî baş bi te bê. Her tim Xweda dixwazê tiştê herî qenc diyarî te bike, têkî jiyana te de. Xweda dixwazê bidê te, ne ji te bistînê. Xweda tişkî tenê dixwazê ji te bistînê. Gunehên te. Ew tiştê ê ku te dişkînin, ew tiştê ê te diêşînin, ew tiştê ê ku ê ku te ê ê ku dihêlin jiyan ji dest te herê. Xweda dixwazê wan ji te bistînê. Ya hemî kesê westiyayî bar giran werin ba min. Em çi bikin ya Xweda? Gunehê xwe, wan êşekên xwe. Têka dêne ber xaça min. Dêne ber lingê min. Tey tê çi bikê ya Xwedan? Ez ê vehesiyê bo te bikim. Gelekî hêsan e. Ez ê vehesiyê bo te bikim. Were her tiştê ku te dêşînê, te dişkînê, dêne ber lingê Xwedê û vehesiya xwe ji bavî nabistîne. Xweda vê ji te re dixwaze. Tu ji xwe re îxtiyar bike. Tu dixwazî ew ê te dişkînin, ew ê te dêşînin an jî tu dixwazî ew ê jiyanê bidê te. Ev biryara hanê yê te ye, ev qerar yê te ye. Kesek nikare ji ber te re bistîne. Ka em li pê bisekinin û em spasiya Xwedayê xwe bikin. Ev ê ku dixwazê jiyanê bide me, ev ê ku dixwazê her tiştê rind têkê jiyana me de. Çavê xwe min re damrîne û ji bîr neke wê pirsa ku min got ji xwe pirs ke. Kî ye ew tişt an kî ye ew mirovê ku dilê te hukm dike? Kî ew kesê hanê ê ku tu direvê ba wî bêtir an jî berî tu birevê ba Xwedê? Eger tu dixwazî ji wan senema xelas bibî, tu dikarî dua bikî ya Xwedan Îsa Mesîh. Dilê min fehs bike ya Xwedan û kişf bike li ber min. Her senemek veşartî di dilê min de, di jiyana min de bide ber çavê min hey Xwedan. Şûna xwe yî rastî di dilê min û jiyana min de bistîne. Vegere ya Xwedan li ser textê dilê min rûne. Her mirovek, her tiştek ku dilê min hikm dike ya Xwedan ji min re kişf bike. Her tiştê ku dilê min hikm dike ya Xwedan ji min re kişf bike. Her tirsekê, her tiştek an kesekî ku ez pê ve hatime elqandin, çi senemekî veşartî heye di dilê min û jiyana min de, tu li ber çavê min bide xuyakirin hey Xuda. Dilê min ji xwe re vegerîne. Bila dilê min ne ji tiştekî re bê û ne ji kesekî re bê. Lê ya Xudan, dilê min vegerê bibe texta te, bibe erşê te hey Xudan. Ez dixwazim di jiyana min de, di dilê min de tu di ser her tiştî re bî. Her tişt bi te û ji te re bê hey Xudan. Li ser textê dilê min bi temamî rûne. Dilê min bi temamî bila yê te bê hey Xudan Îsa Mesîh. Û bila her tişt bi te bê û ji te re bê hey Xudan. Ez te pîroz dikim ku te dengê min bihîst hey Xudan. Ez te pîroz dikim lienno tu vî tiştî bi min re dikê. Tu min ji wa senemê di jiyana min de, ew senemên veşartî, tu min ji wan xilas dikê, tu min ji wan azad dikê hey Xudan. Ez te pîroz dikim Xudan Îsa Mesîh, lienno tu dengê min dibîsê û tu pêk tînê daxwaziya min. Bavê min î hêja gelek saet xweş ji bo nameya te. Nameya te ya ku te me pê pîroz kir em li mê dikin. Bêhreya Xwedan ku bibe sebeba pîrozbahiyê ji bo gelek mirovan bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Em vî tiştî ji zarokên xwe re jî dixwazin ya Xwedan ku tiştek an tu mirov dilê wa hukm neke ji bilî te pê vehê Xwedan ti li ser textê dilê wa rûniştî bê di hemû rojên jiyana wa de. Da ku jiyana wa bi rastî yê te bê, da ku bi rastî ew bi xwe yê te bin, dilê wa bi temamî yê te tenê bê Xwedan Îsa Mesîh. Gelek saet xweş Xwedayê me, te pîroz dikim, te spas dikim, te dengê me 20 û te pêk anî. Nemeta Xwedan Îsa Mesîh, hezkirina Bavê me yê ezmana û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bê, di jiyana me teva de bidomî. Gelê Xwedan dibêjin, Amîn.